Sosyalizma Stalin, Kurdistan lezgiyava. Em gelek caran klişeyan bê ku naveroka wan bifikrin bikartînin. Yek ji wan klîşeya sosyalizmê ye. Li gorî Marksîzma klasîk, sosyalizm qonaxa yekemîn a komünîzmê ye. Civak bi keda azad, ku tê de dewlet hin bi hin biçûk dibe û bi komeleya kilberînerên azad, aboriyê li ser bingeha demokrasiya berfireh birêve dibe. Werin em analîz bikin ku Stalin ji vê têgihê çi fêm dikir. Têgeha sosyalizm li welatekî ku di dawiyê de ji hêla Stalin ve di salên 1924-1926 de piştî mirina Lenin û têkoşîna bi Trotskî re hat formûlekirin, ne tenê ava yek teorîk bû, lê bersivek pratîkî bû ji bo dijwariyên demê. Ew bû bingeha îdeolojîk ji bo modernîzekirina Yekîtiya Sovyetê û parastina desthilatdariyê. Stalin bi têgeha sosyalizm çi armanc dikir? Yek, bingeha aborî, dewletbûn, statîzasyon a tevaya milkê. Ji bo Stalin, sosyalizm birakirina hemû xwedîtiyên taybet ên amûrên hilberînê û komkirina wê di destê dewletê de hevwat hebû. Ev kevirê bingehîn bû. Neteweyîkirina pîşesaziyê, kontrola tevaya dewletê li ser hemû pîşesaziyên mezin û paşê yên navîn, birêya sîstema komîseriya gele, kolektîvîzekirina çandiniyê, rakirina çandiniya gundiyên taybet û şûna wê bi zeviyên kolektif birêvebirine. Erd bi fermî ayîdê zeviyên kolektif bû. Lê di rastiyê de ayîdê dewletê bû. Rakirina bermayiyên bazarê, têkoşîneke domdar li dijî bazirganiya taybet, hunerên destan û her cure dihata neqezençkirî. Encam, sosyalizma Stalinîst sîstemeka dewlet îdarî ya birêvebirina aboriya neteweyî ye ku tê de dewlet wekî xwediyê yekane, revber û plansaz tev digere. Du, sîstema siyasî, dîktatoriya dewleta partiyê. Li vir Stalin ramana klasîk a Marksîst ji holê rakirina dewletê bi awayekî radîkal ji nû vexebitand. Yekbûna partî û dewletê. Partiya Komünîst a Yekîtiya Hemûyan, Bolşevîk, êdî tenê partiyeke siyasî nebû. Ew bû pişta dewletê, elîta wê ya revber û kontrolker. Dîktatoriya şexsî. Bi rastî sosyalizm tê wateya desthilatdariya mutlaq a Stalin bixwe û derdora wî ya hundirîn. Sîstema encûmenan bû pêveyek xebilandî, saziyek ku biryara mor dikir û biryarên partiyê pesend dikir. Encam, ji bo Stalin, sosyalizm dewletek pir navendî bû ku ji hêla yek partî û rêber ve dihat birêvebirin ku her dijberî nerazî bûn, an jî partî parêzî bi terorê dihat tepisandin. Sisê, pêkatiya îdeolojîk, bolşevîzma neteweyî ya seferberiyê. Stalin retorîka komünîst bi nirxên hêza mezin hema bî împaratoriyê re kiriyek. Fikra kelehê. Yekîtiya Sovyetê wekî kelehek dorpêçkirî hat pêşkeşkirin ku ji hêla cîhanê kapîtalîst a dijminane ve hatibû dorpêçkirin. Ev yek qurbanî, leşkerîkirin û gumanbariya tund sixuriyê rewa dikir. Welatparêzî û kevneşopî. Başveçûnek ji entegrasyonalîzma şoreşger ku kozmopolitîzma bolşevîkên destpêkê hebû. Qehremanên neteweyî û dewletê Alexander Nevskî Suvorov hatin vejandin. Malbata kevneşopî hat xurtkirin. Qanûnên dijî kurtajî 1936 û cilên yekreng û rûtbe di artêşê de hatin destnîşankirin. Sosyalizm divê mezin û bihêz be. Kulta kedê. Tevgera Stakhanovî, qehremanên planên 5 salî van hemûyan kultek nû afirandin. Kulta keda pîşesaziyê û qurbanîdana bi navê dewletê, sosyalizm bi projeyên avazsaziyê yên mezin, destkeftiyên rekorşînekir û serketina li hember başverûtiyê ve girêdayî bû. Encam, sosyalizm îdeolojiyeke seferberiyê ye. Armanc dike ku modernîzasyonê bileztir bike û hêza dewletê xurt bike, gel li dora partî û rêber bike yek. 4. Bîvana civakî. Hiyerarşî û neteweyî, tevî duruşmên li ser wekkeviyê, sosyalizma Stalinîst civatek bi hiyerarşiyeke hişka firand. Elîta nû. Revberiya partiyê, revberên kargehan, polîs û astên jorîn ên rewşenbîran, çînek nû pêkanî ku xwedî rasyonên xwe yên taybet, xanî û gihîştina feydeyan bûn. Gel wekî objeyek kontrolê. Girseya karker û cotkarên kolektif ji mafên rastîn ên grevê, sendîkayên azad, hilbijartina kar û rêxistinên serbixwe bêparman. Rola wan ew bû ku di makîneya dewletê de bibin çerx. Yekîtiya exlaqî û siyasî ya ragihandî. Hat ragihandin ku hemû nakokiyên civakî hatin derbas kirin.
Têkoşîna Çînî niha ne di navbera komên civakî yên di nav Yekîtiya Sovyetê de, lê di navbera gel û dijminên wan saboteşker, sîxur, trotskîst de dihat meşandin. Encam Sosyalizm civatek hiyerarşik û dewletparêzek û wek hêvî bi dilsoziya ji bo pergalê û rêber tê guhertin. Ji Marksîzma klasîk cihêbûna radîkal çi ye? Marksîstên klasîk sosyalizm wekî qonaxa yekemîn a komünîzmê didît. Civak bi keda azad ku tê de dewlet hin bi hin biçûk dibe û bi komeleya kilberînerên azad aboriya li ser bingeha demokrasiya berfireh birêve dibe. Stalin tam berova ji vê yekê difikire. Li gorî wî ne piçûkbûna dewletê, lêxurtkirina dewletê, ne demokrasî, lê dîktatoriyek totalîter, ne azadkirina kedê, lê milîtarizasyon û îstismara wê ya tund. Bi vî awayî sosyalîzma Stalin di rastiyê de şêwazek kapîtalîzma dewletê yan dewletparêziya totalîter bû ku rola yekane monopola kapîtalîst ji hêla dewleta partiyî ve dihat lîstin û retorîka Marksîst bi kar danî da ku desthilatdarî û polîtîkayên xwe rewa bike.